Belê temaşevanên hêja bi salan Fransa yek ji welatên zilhêzên cîhanî ku pêwendiyên herî nêzîk û dostane li gel Herêma Kurdistanê heye bandora vê pêwendiyê çi ye? Doktor Zubeyda Seyîd Salih mamosteya zanîngehê û şarezaya pêwendiyên Fransa û Kurdistanê ji Duhokê li gel min e. Dem baş birêz Doktor Zubeyde. Destpêkê de dixwazim bizanibim giringî belê destpêkê de dixwazim bizanibim giringiya seredana Wezîrê Derve Jean Yves Le Drian bo Herêma Kurdistanê bi taybetî çi ye birêz Zubeyde? Dem baş wekî em dizanên yanî peywendiyê Fransa wek êk ji welatê xwedan hêz û pêgehekê pêz Yeketiya Ewropa û her wesa wekî endameka hemîşeyî di Encumena Asayişa Neteweyî de bêguman di vî wefdê bala de bi vî ew ê de giringî û ehemiyeteka zêde heye. Seredana cenabê wezîrê ji derve bû Bexda û her wesa bû Hewlêrê bi taybetî. Bes eger em bihên temaşe bikin yanî ev peywendiye, ev dostayetiye li ser esasekê, li ser binçînekê hevalîniyê yê mêjûyî û yê kulturî û yê siyasî û insanî û dîplomasî yê çêbûn ku mêjûyeka kevintir hebûye ji vê mêjûyê eva nûke. Yanî eger bihên temaşe bikin ji layenê siyasî û dîplomasî de ku gelek medyatîze bûye û piştî ehdasê 1991 û ew pêgehê hêzê hêzê hikûmeta taybetî jî cen prezîdantê wî wextî yê François Mitterrand bû danana vê menteqa amîne bes ev ev peywendiyê dostayetiyê ev peywendiyê gel hikûmeta Kurdistanê mêjûyeke kevin te hebûye ku heke ez hez dikim yanî wan dabeşî sê qona sê layena bikeyn peywendiyê em dişên bêjin peywendiyê siyasî û diplomasî em dişên bêjin peywendiyê akademî û zanistî û em dişên bêjin peywendiyê peywendiyê layenê însanî û mirovetî bûne. Peywendiyê akademî û zanistî ez dibînim ku her salê 1940 de dest pê kirîne kesanê wekî Roger Lescot ku di wextî de sefîr bû li Dîmeşqê sefîrê hikûmeta palpiştiyek palpiştekê pêz bû bû kultur û seqafet û çanda xelkê Kurdistanê. Birêz Doktor Zubeyde dixwazim bizanibim niha li raya giştî ya Kurd bîr û baweriyek heye ku ji welatên zilhêz Fransa dostê herî nêzîkê gelê Kurd her wiha Herêma Kurdistanê ye. Rastiya vê yekê çend e ji te werbigirim? Belê wek min amaje pê da yanî eger temaşe bikin ya ya Herêma Kurdistanê bi şêwazekê giştî yanî heşt sal û 1991 û damezrandina hikûmet û parlemanê Kurdistanê dibînîn hem teşkîla wê hem jî îdamedana wê dibînîn welatê Fransa ji layenê siyasî û diplomasî de palpiştekê pêz bûye di qonaxê cuda cuda de bû xelkê Vê menteqê bi taybetî jî sala 2014 de nûke jî hatina wezîrê xaricê ez dibînim ne êke wek cenabê wî hatî ne êkem care pêştir jî wekî wezîrê difa hatibû sala 2018 hevdê bû eke ez xelet nebim seredana hewnerikê bû û dîsanekê di sala 2019 jî de hatî ke ev hatina wî bû care sê dîsanekê palpiştîkê neke û dîsanekê tekîdeke ser peywendiyê Dostayetî û palpiştiya Doktor Zubeyda her wiha dixwazim wê yekê bizanim. Belê. Siyasî û diplomasî. Belê Doktor Zubeyda dixwazim wê yekê bizanim. Niha Fransa yek ji welatên ku Sykes Picot pêk aniye. Lê bi siyaseta Fransa bi taybetî piştî Madame Mitterrand weke dayika Kurd got tê naskirin. Wekî ku ew proseya Sykes Picot hate şikestin û dostaniyekî nêzîk di navbeyna Fransa û Kurdistanê de pêk hat. Tu çawa dinirxînî? Weye yanî eger bihên temaşe bikeyn Daniel Mitterrand çêdibîtin êk ji layenê însanî ve êk wek havjîna havjîna serok serokê wî wextî bû bes piştî hîngê jî yanî ew peywendiyê wî digel xelkê Kurdistanê man bes wekî em dibînin yanî ev e dom kêşa dewam kêşa yanî tindê ne nebû ku bes yanî ser wextê Daniel Mîtranê bît û piştî hîngê jî serdemê Serok Mîtranî wekî em dizanîn piştî hîngê François Hollande jî êk ji wan kesa bû di salê 2014 de û piştî ehdasê 2014 êk tenya yanî êk ji wan kesa bû ku piştevaniya xwe ya pêz bû xelkê Kurdistanê nîşa day di sala 2014 de û hate hate Hewlêrê jî amade bû û piştî hîngê jî eger temaşe bikeyn dîsa nekê Serwextê Emmanuel Macronî jî de dîsanekê ew jî her yanî ne ya ne ya kesan ve peywest e. Ev dostayetî, ev diplomasiyeta hikûmeta fed gel xelkê Kurdistanê çi bi herêma çi jî layenê diyê Kurdistanî bûn ne bi tenê ya bi kesayetiya ve ye. Yanî di serdemê Daniel Mitterrandê yan François Mitterrand û temam bibîtin. Wekî em dizanîn yanî çendîn qonaxa de yanî hem François Hollande dîsaneke terkîz ser vê çendekê û wextê Manuel Macron jî de dîsanekê Prezident Manuel Macron jî yê berdewamet Birêz Doktor Zübeyda ez karim wisa tê bigihim ku siyaseta dostane ya Fransa li gel Kurdistanê ne girêdayî kesayetiyane bûye siyaseteke Parîsê li gel parçeyên cuda yên Kurdistanê jî. Belê, bêguman. Siyaseta Fransa. Belê, bêguman. Wek Belê, fermo. Fermo Doktor Zübeyde. Be Belê wek min got yanî ne ya bi kesa bi kesa ve peywest e. Siyaseta wan yanî binçînê dostayetiya wan yanî ji kevin de bo nimûne ez dê nimûnekê bo hewe bêjim di salê 1960 de digel digel bizava azadîxwaza xelkê Kurdistanê digel şoreşa Eylûlê dîsanekê kesanê di akademî kesanê di zana wekî Jean Paul Sartre wekî Simone de Beauvoir ev kesanê di akademî ev kesanê di zanistî ku dişiyan Wekî dibêjin opinion public çêken ku karteke naxwe di ser cemawerê hebû dîsaneke ew palpişt bûn bû bû kêşa kêşa xelkê Kurd kêşa û aloziyê xelkê Kurdistanê. Em dikarin bêjin belê. Belê. Birêz Doktor Zübeyda ew na ew wekî min amaj Belê fermo fermo. Belê wekî min amaje pê da yanî ev dostayetiya siyasî ya di ser esasê dostayetiya kulturî û di ser esasê kesanê di akademî û ku di salê 1940 de wekî min amaje pê da kesekê diplomasî û siyasî wek Roger Lescot bûye piştî hîngê kesanê di akademî û zanistî ku melbendek û hêzek bû li zankoyê di Feransa wekî Jean Paul Sartre wekî Simone de Beauvoir ke ew Şiyan yanî cemawerekî li xwe kom bikin ku şiyan karetêkenin siyaseta hikûmeta xwe bikin şilayê van kesa ve ya hatiye palpiştî kirin. Kewata kêşa xelkê dostayetî û ev peywendiye û ev wekî dibêjin etfa şilayê hikûmetê cuda cuda şilayê prezidentê cuda cuda kesayetiyê cuda cuda bo xelkê Kurdistanê qonaxê cuda cuda de tête destnîşan kirin. Esasê wê ve çîte ve bû salê çila bû salê şêsta serdemê bizavêt azadîxwazê şoreşa Eylûlê serkêşiya. Birêz Doktor Zibêda Gava got behsa şoreşa Eylûlê mezin kirî. Navê Doktor Bernard Kouchner jî hate bîra min ku paşî bû wezîrê derve yê Fransayê yek ji navên meziniyê siyaseta Fransayê Doktor Bernard Kouchner dostekî mezin ê gelê Kurd. Dixwazim wê yekê bizanibim kesayetên mezin ê Fransayê ku pêwendiya wan ê nêzik bi şoreşên Kurdî re bûye, bi gelê Kurdistanê re bûye. Bandora vê yekê çend e ku Fransa di dostaniya gelê Kurd de nêzîktir, germtir tevdigere? Bêguman yanî ev kesayetiye wek min gotî kesanê tu wek cenabê Kuşnerî û an Frederick Tîso ku ew jî çendekê konsul jî bû yekem konsul bû ku li konsulê Fransa bûn hewnerê yanî çi ev kesanê diplomasî bin çi ew kesê akademî û ew kesê wekî civakî û ew kesê xwedan pêgehekê civakê pêş yan Kesekê wekî Krîs Koçêra ke rojnamenûsekê gelekê hêz bû yanî demê têtin babetê babetê li Kurdistanê salê 1960 da ku ke kêm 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 medya hebû di ser baxivî bihêt babetê Eylûlê û ew tiştê li Kurdistanê çêdibît bikete medyatîze biket û bikete manşetê Manşetê baştirîn wekî Le Monde, wekî Figaro bêguman dê vê kahetêke naxwe ser opinion public hebît, wekî hîn dizanin wan welata jî hikûmetê wan, siyaseta wan dikebîte bin bin hêza hêza opinion public yan ew hêza bîr û pûçûnê cemawerî de. Belê spas bo te Doktor Zubeyda Seyîd Salih. Mamosteya Zanîngehê û şarezaya peywendiyên Fransa û Kurdistanê ku ji Duhokê Tirk in. Gelek spas bo hewe jî.